Prensîpa heştemîn, Bengeha rast. Divê em derê bi dilsozî li ser Mesîh ava bikin, li ser kesayetiya wî û hinkirinên wî. Pawlosê şandî nameya xwe didomîne û ji bo ku girîngiya vê prensîpê nîşan bide, hin şikliyan bi kar tîne. Sedema ku ev prensîp ji hundurê vê beşê veqetandî xuya dike ev e ku Korintî ev prensîp binpê kirin di derbarê bingehekirina avahiya li ser Mesîh de. Pêşî ew metafora cotkar, cotkarên Xwedê, cotkarên Xwedê û bendeyên Xwedê bi kar tîne û ew dibêje Pawlos kî ye û Apolos kî ye? Bînin bîra xwe ku wî di beşa destpêkê de ji wan re nivîsî, Min qebûl kir ku hinek ji we ji Petros re ez û hinek ji we ji Apolos re ez û hinek ji we jî dibêjin ez ji Pawlos re. Tê vê wetayê ku ew li pey min tê. Hin ji we dibêjin ez yê Mesîh im, lê zêde dibe. Wî ji wan re got ku ne diviya ku wisa be. Ji ber vê yekê di beşa sisiyan de behsa vê fikrê dike û dibêje, Nexwe Pawlos kî ye? Bi xwe jî got û Apolos kî ye? Lê di xulamên ku wî bi wan bawer kir, çawa ku Xudan daye her yekê. Min bar kir û Apolos av da li Xwedê ew zêde kirin. Xwedê ew zêde dikir, mebesta wî ew e ku Xudan ew bi kar neanîne, lê ew tê vê wetayê ku tenê Xwedê dikarê wan zêde bike, yê ku diçîne û ne ji yê av dide tiştike, lê Xwedayê ku wan zêde dike. Tovkirina tovan hewlan dixwaze. Hewldanên ragihandîna peyama rizgariyê hewldan dixwaze. Alîkariya mezinbûna mirovan hewce dike, lê di dawiya de ew tenê Xwedê ye ku mezin dibe û wî ji wan re got ku wan ev mijar ji bîr kiriye, em wî dibînin ku li ser vê rewşê radiweste. Ev nayê wê manayê ku em Di beşekê din de hurmetê nadin serakan mînekê di Selanikê pêşin di wiha dibêje hingê birano em ji wê dixwazin ku hûn wan ku di wan nav de dixebitin û di xudan de wê îdarê dikin û wê şiretan dikin nas bikin ji bo hezkirina wan ji bo karê wan pir zêde ye. Yek du. Yanî ev nayê wê manayê ku em rûmeta rêberan nagirin, lê tişteke ku ji gelê Korintî dest pê kir ev bû ku wan ji Xudan bêtir rêberan qet kir, îçar kî qewimî, parçerbûnek çêbû ya belkes û ku di dawiya vê kilîpê de ye. Di nameya xwe de ji Selanîkiya Ra wî ji wan re got, Qendirê bidin serakan lê bi hev re di aştiyê de bin. Mirovatiyê tiştekî ku li Korintî diqewîmî wan hurmeta serakan nekirin, wekî ku Xudan emir kir lê bilind kirin, lê deran ji Rebbê xwe bilindtir bûn. Ji ber vê yekê meselê bû sedema van parçebûn û vê pirsgirîkê. Esasê şibandîna yekem ev e, hûn cotkar in, Xwedayê em tenê Tev diçînin û ne tiştekî din e. Yek ku şîn dibe Xwedê ye. Dû re ew analojiyek din bi kar tîne, avahiya Xwedê. Ew di beşa sêyemîn de ayata nihan de dibêje, Çimkî em hevkarên Xwedê ne û hûn zêviyên Xwedê ne. Di analojiya yekem de rola me çandîna tov e. Paşê dibêje, Avaniya Xwedê analojiyek din li gor kerema Xwedê ya ku ji min re wek avakirek jîr hatiye dayîn, min bingeh avêt, ew vê yekê qebûl dike, ew qesîd bû û yê din di li ser wê ava bike, Apolos, lê bila her kes bibîne ku ew çawa li ser wê ava dike. Diyar e ku di jevîna bawermendan a Korintî de mirovên ku bi tevahî xweperist li ser bengehê ava dibûn hebûn. Ew dibêje ku ji xeynî yê ku hatiye danîn ku Îsa ye bengehek din heye û dibêje ti kes nikare Mesîh deynê û li vir behsa wan kesên ku xwe bilind dikin, Pawlos ji Îsa Mesîh bilindtir dike, dibêje ku ev yek bi tevahî xelet e. Apolos ji Îsa Mesîh bilindtir dikin, ew dibêje ku bengeh yekan e, bengeha rastiyên Îsa Mesîh e. Paşê behsa mûçê û ziyanan dike. Peyvên li vir pir ravekir û zelal in. Pawlos pir rastrast e, ew dibêje lê hekê kesek li ser vê bengehê ava bike, bengehê çi ye? Îsa Mesîh, lê eger kesek li ser vê bengehê ava bike, zêr, zîv, kevirên hêja, ev gotinek êrênî ye. Zêrîn, zîv û kevirên Giranbiha mîna ku avakirina li ser Îsa Mesîh nîşan dide. Lê paşê ew dibêje dar, kevroşk, kaxîl û ev gotineke negatîf e. Wî got ku gelek mirovên Korintî li ser hîmê mirovan ava dikirin û ne li ser hîmê Mesîh. Û ev hemû dar e, kaxîl û ka. Îcar wê çi bibe? Ew dibêje lê eger yek li ser vê bengehê ava bike, zêr, zîv, kevirên giranbihan, dar, hêşînahî, stû, karê her yekî wê eşkere bibe. Ji ber ku wê roj wê eşkere bibe. Çimkî ew ê bi agir eşkere bibe û agir wê karê her kesî bijerbîne. Di demekê de Xwedê di awayê ku hûn li ser bengehê ava dikin binirxîne. Gotinên wî yên li vir ji rêberan re têne şandin. Eger karê yekî bimîne ku wî li ser wê ava kiriye, ew ê xelatê bistîne. Meyaşî li vir ne rizgarî ye, ji xwe xilas bûne. Peyva meyaşî ku ji lîstikînên Olîmpiyadê hatiye deyinkirin. Berdela xizmeta dilsoz avakirina bi zêr, zîv û kevirên giranbiha. Lê eger karê yekî bi darê xizê an jî çeqê qûl bibe ew ê zirare bibîne. Lê ew bi xwe wê Laz be. Lê wekî agir, ew li vir behsa rizgariyê nake, ew behsa heqê ku di ji bawermendan re bê dayîn dike. Pirsa din, me ji hinkirinên Pawlos re ji ramenekê din a girîng re amade dike. Hişyariyên Pawlos di derheqê rêberiya dêrê de çawa ji hemî endamên bedena Mesîh re derbas dibin? Rastî ev e ku Pawlos li vir behsa bema dike û bema peyvek Yewnanî ye ku di du Korintî 5 10 de tê bikaranîn. Bema tê wataya cihek, cihek dadkarînê erê, lê di heman demê de cihekî ku xelat lê tune dabaş kirin. Korînt li ser Îstimûzê bû û li wir bû ku lîstikên Olempîk hatin kirin. Ger kesek serdana Korintî bike, îro jî heye di nav bema de xelat ji bo dirûstî an jî ji bo ku pêşbaziyê bi rêkûbekî bi serketî biqedînin. Wek mînak hatin bilavkirin. Li vir bal tê kişandin ne li ser dîwanê lê li ser xelata di hîn wergeran de ye, bi vî rengî Ma yek ji van wergeran dixwînê ji ber ku em ê hemî li pêş bema derkevin lê werger li vir kursiya Mesîh e. Gelek saetan em li şona xelata ku tê dayîn an nayê dayîn li ser dadkirinê hûr dibin. Ew her dema dike û dibêje Ji bo ku her kes tiştên ku di bedenê de hatine kirin li gor kirînên xwe, qenciyan, xerabî, werbigire. Ew li vir ne behsa paşerojê dike ne jî behsa bihûştê dike, rast e ew behsa paşerojê dike lê di heman demê de tê vê wetayê ku em ê wek bawermendan li gor dilsoziya xwe xilat bikin. Pawlos bi eşkereyî ji Korintî re dibêje ku di dawiya de gelek kirînên wan wê bişewtin, xilas bibin lê ew xilat nagirin. Pirsgirîka bengehên ev e ku Pawlos li vir pirsgirîtek pir mezin di civînê de destnîşan dike. Lê em dîsa vedigerin ser pirsê, Hişyariyên Pawlos Der heqê rêberiya derê de çawa ji hemû endamên bedena Mesîh re derbas dibin? Ew di serî de xitabî serokan dikir. Ev bû li dêra Korintî. Û ji bo rêberiyê mirovan îstîmar bike, lê eger em Efesî 4, 16 bixwînin, em dibînin ku em hemî di avakirina laşê Mesîh de beşdar in. Wî di nameya xwe ya ji Efeseniya re got, Ji kêjanî Îsa hemû laş bi hev. Girêda û her girek li gorî xebata her perçeyek pişta wê digire. Mezinbûna laş heya avahiyê dibe dawiya di hezkirinê de. Bi gotinekî din, bi gotinên êrînî her endamek laşê Mesîh dikare ji bo dilsoziya xwe xilatekî bistîne û em li vir qala xilasiyê nakin lê em ê bi vê xilatê re çi bikin? Pirtûka Peyxama Yuhenna ji me re dibêje ku em ê bi xelata xwe pesnê xwe nedin. Em ne pozbilind in, qûra bin, lê ji bo xelata dilsoziya xwe spasdar bin. Çimkî em ê wana heta hetayê deynin ber lingên Îsa, em wî yê ku bi serketî pîroz dikin, yê ku ji bo me mir û ji bo nû rabû ser gorê. Li vir prensîbekî pir girîng heye, Divê em dêrê bi hemû dilsoziya xwe ser Mesîh ava bikin, ne li ser mirovan. Rast e em gereke hurmetê bidine wan bona emniya wan, lê gereke em ji vatê bi hemû emniya Mesîh, şexsê wî û hinkirinên wî ava bikin.